Gurî ragihandina çavkaniyên nêzî ye peke ew êriş hat şikandin di saetên serê sibehê de. Piştî saet nehê peftûneke rû bi rû li derdora girê qestelê an jî qestelcin dû jî ew der tê zanîn tam dikeve li piş me. Li wê derê aloziyan rû bi rû di navbera her du artêşan de dewam kir. Dest pê kir lê belê piştî hingê piştî saet nehan êdî balefirên şer yê cengê ji hewayî ew çeper bordoman kirin li serê gir. Hevkarê min bila niha hêdî hêdî bînin ser şaşa Kurdistan. Kurdistan 24 jî ew deverên ku li pişt ne yani ew gir weke girê qestelcin du jî tê dizanîn me ku ew der bordoman kir li derdora li aliyê din ve jî gundê şêra jêre dibêjin an jî herêma şêra ew jî nêzîkî Efrînê ye ew der jî tê bombabaran kirin ev aliyê li aliyê me ve yani serê gir yê aliyê me ve ew der hem jaliye hawa hem ji jaliye hezin bejahi ve îrohat bomba baran kirin lê belê dîsa car cara dengê teqeyan tê ew teqe dibêjin dikeve pişt vî aliyê vî girî niha kovan ev girî ku hûn dibînin di sê gûşeyekê de yanî di sê aliya de ye cihekê stratejîk e ji bo her sê aliyan jî yanî hem ji bo aliyê tirkiye û artêşa azad hem jî ji bo aliyê yepegê Li derdora wî girî dibêjin ku tunel hatine vedan ji ber wan diwan tunela de dibêjin ku êrişî çeperên tirka tên kirin di wê li wê derê de. Nizanim baş li ser ekranê li ser şaşe xuya dikiyana lê belê pişta wê qempê hêzên serbazên tirk li wê derê hatine bicih kirin. Gava din me di kamerayê de me dît belê belê di wê derê de jî me gu hêzên serbazî hatine bicihkirin piştî bordomankirinê ew hêz careke din ber bi serê gir ve meşiyan vê kêliyê dengê balefiran hinekê qut bûye û dengê embêjin topan jî teqeya jî ez dîwarekî li wir dibînim lê belê beriya hêzên Tirkiye derbasî aliyê din bûne wî dîwarî belê Belê derbasî aliyê din bûne ji xwe ew kampa ku xuya dike ew kemp dibin kontrola hêzên Tirkiye de ne yanî di Mertala Firatê de ew hatibû avakirin hêzên Tirkiye derbasî yanî ji wir derbas bûyîne lê belê ev gireke wisa ye ku li serê gir tê gotin ku baregeheke ya yepegê hebû ji beriya niha îca hem baregeha yepegê hem jî tunel dibêjin li wê derê hatine vedan Hêzên Ösûyê Artêşa Azad xwestî bûn ku derbasî wê derê bibin lê belê bi berevadiyên YPG ve rûbirûman ji ber hindê hat bordûman kirin. Yanî hêzên Tirkiye pişt li pişt wê derê hene ev der aliyê wê derê yedin ezazê ji xwe li derdora ezazê jî ew sewqiyata leşkerî ya ku ji aliyê kilîsê ve ji aliyê Tirkiye ve tê şandin hemû zêdetir li wê derdorê tê bicih kirin. Yanî ev der tenê mirov dikaribe ji derdora 3 kîlometreyan dûrî me ye ev dîwar jî ji hat hayê dest pê dike hetab Qamişloyê, hetab Cizîrê, hetab Dawiya Sînor dest pê dike ev dîwar. Yanî li hin cihên derdorê vî dîwar jî mîn hatine vedan. Yanî li aliyê embêjin baş yê ku ne ku di destê embêjin artêşa azadan jî dibin kontrola Tirkiye de lewra hinek derdorê vî dîwarê li hinek cihan 2 kîlometre li hinek cihan jî heta 7-8 kîlometre ya dibin kontrola hêzên Tirkiye dene yani yen artışa azat dene. Rauş naha bu saye sevkiyata leşkeri berdevam dike li ser xeta sinur. Ez bejim ji bajarim bakur bu taybeti hezin taybet hati neşandin. Gunde xeda mant o ye bafru neji avuji te bordoman kirin. Ez veya keji bejim. Bele, Rauş bu saye naha dve keliye de hineke aram xuya dike li belej beriya çendayaka yakaji ji seri vi giri. Her waha dukel radı bu, duman radı bu. Ravuş naha bu saya kuban ezbejim Lisar Xeta Sinuri. Tamam. Agahiyen kubbi kerim berdesin emeli gel ve ragihinin. Mağlum esad 3 kilometre direcahya Sinur heye. Wow, kerim. Bejin rayadarın Türkiye'de bejin Almanca mı eve ku 25-30 kilometre kurahiye dem xeteki avlakariye vekir. Spas Hasan kala killis lanzik girdiye kastale ve legal mamuy.